Sah sala ev hewalatiye çaverê dikin hikûmeta Herêma Kurdistanê qerebûya wan bikin bi parçeka erdî û kujmekê pareyê ku bişên parçên xwe yên erdî pê ava bikin û dê vê rewşa xirab ya jiyarê qurtal bin. Ev ser û xêzana ku piştî sala 1991 ji Tirkiye zivirîn li nava avayên hikûmî li havîngeha Sikey a Kincî bûn. Her çende beşeka zora wan li beriya çend sala hatibûne qerebûkirin û ev avahiye bi cih hêlabûn û berev jiyana xwe ya asayî ve çûbûn belam nêzîkî sih ser û xêzanan mayne di nava wan avahiyan de û berdewam daxwazê ji layenên peywendîdar dikin ku wan jî wek xêzanên dî qerebû bikin. Lê tena ji layê hikûmetê ve hîç pêngavek ji bo qerebûya wan nehatiye avêtin. Heyomekê hatin gundê qit'o de niha û poro de niha û hinda ku xwe girtin çûn ew ê pore heye ew ê tişt heye ew ê çi ew ê pêdivî pê ne ew çûn. Em ev ê dihê loyna li vêre. Ev e çend sal e ev e şerê DAIŞ'ê heta nûke porê te em doynî û yê te me yê. Me çêkirin jî û dihên bû hewa jî dihên û nehatin heta vê govê. Û sala heftê neyê heta nike em ê nav şoreşê de me şehîdî teyn me zehmetê bî em pêşmergey ne. Û hikmeta Iraqê çû me em tehîl nekin çi nedama tewîz. Vê hikmeta Herêmê Kurdistanê jî çû me nekiye. Ne tewîz da me çû me nekiye jî. Li sala 92 em Tirka zivirîne me em ê di va şeqa de. Rêveberê Geşt û Guzara Sîlavê diyar dike ku biryar hatiye dan parçeka erdî bo her ser û xêzanekê dabîn bikin ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê da ku ew jî wan avahiyên geşt û guzarî vala bikin. Belê piştî seredana Serokê Hikûmetê bo qeza Amediyê hatiye kirin, bi pitirîya wan projeyên hatine pêşkêşkirin bo cenabeyî razemendî li ser hatiye kirin. Yek ji wan proje an wekî dibêjin ji wan arîşa ew bûye otêla Sikeyê jî bûye ku çend xêzan li vê derke mayne hindek wekî dibêjin înşîtarê tinî çêbûyne. Razemendî bo wan jî hatiye kirin wekî dibêjin dihî jî me cerdeka kirî li gel qayimqamiya û şarewaniya û ewan ca em hemî pêk vebûyn. Rê nêzîkî wekî dibêjin 19 xêzanên ev ê înşîtarê tinî ku herêkî ji xwe parçeka erdî bidenê û ku ev arîşa we jî çareser bibît û berhêner bihêtin wekî dibêjin karê xwe biketin destpavêj de van her du projeyê otêlê jî û şiqên sekeyê jî. Jê beşeka zora zarokên wan xêzan niha xêzandar in, diyar nîne aya ew jî di nava van avahiyan de jiyana xêzayên pêkînin û çarenivîsê wan wek bav û bapîrên wan li bê. Û hêj hikûmeta Herêma Kurdistan neşiya bi êk carî qerebûya wan xêzana pê bidin û ew jî ji vê rewşê qurtal bin û kertê geşt û guzarê jî ji valakirina wan avahiyan geşe bikin. Îsam Abdurehman, Gelî Kurdistan, Devera Amêdiyê.